دم باش خوندکارن هجا از مامۆستا شێخ محەممەد بۆرەمە برانشێ civaknasî ئامادەیی دidۆ. Wanaya me îro li ser têgehên ku bi guherînê re têkildar in. Hin têgeh herin bi guherîna civakî re tên ziman yan jî tên sazkirin. Em nikarin hemû têgehan di warê civakî de pêk bînin. Mînak em bêjin hinek têgehên bîrkarî yan jî zanyarî yan jî fîzîk yan jî warê kîmya de em nikarin bikarbînin yan jî têgehên werzîşê her wekî din nikarin bikarbînin. Hin têgeh hene di guherîna civakî re têkiliyê xwe destnîşan dikin û tên diyarkirin. Ev têgehana jî wek çi ne? Wek mezinbûn, têgeha mezinbûnê wek pêşketin, û peresan, û karin bêjin têgeha şoreş, têgeha nûkirin û raperîn yan jî diyalektîk. Şoreş, nûkirin, raperîn yan jî diyalektîk. Anha mezinbûn, pêşketin û peresan. Ev têgehana çi ne û diwarê çi de tên bikaranîn. Ev her sê têgeh ku dikevin qada lêkolîna civaknasiyê de di dema ku civaknasî lêkolînên xwe dikin, hin caran tên tevlî hev dibin û hin caran jî hev cuda ne lê di eynê wateyê de tên bikaranîn. Lê wateya wan yek e. Bi taybetî ji aliyê civaknasiya pozitivîz ve guherîn li şûna çi tê danîn? Li şûna pêşketinê tên bikaranî. Ji devla pêşketinê deynin, guherînê datînin. Di kîjan felsefeyê de ya pozitivîz de. Yani guherîn tenê diveya de dibînin. Guherînê tenê di pêşketina civakê de. Dema ku tiştek di nava civakê çê dibe, civak xwe ji rewşekê derbasî rewşeke nû dike, ew xwe bi pêş dixe. Xwe diguhere bi pêş de. Lê ew tenê dibêjin hat guhertin. Hat guhertin tê wateya ku yanî li deverekê bû û hat devereke din. Wekû em bêjin li vê devereyê hat vê deverê. Na, civak eynê civak e lê xwe bi pêş dixe. Xwe bi pêş ve dibe. Ev her sê têgeh ji bo têgihiştina guherînên civakî tên bikaranîn. Ji bo ku hem guherînên di nava civakê de çê dibe em fêm bikin. Ev her sê têgeh tên bikaranîn. Hin civaknas guherînên weka şoreş û raperînên napejirînin. Yani dibe guherînên civakî bi awayê şoreş û raperînê bên çêkirin qebûl nakin. û van guherînan weka ku li dijî civakê ne diyar dikin. Ev guherînê ku bi birêya şoreşê, birêya raperînê tên çêkirin, napejirînin û dibêjin ev her du guherînana civakê xera dikin. Ev her du guherînana civakê xera dikin. Mezinbûn çi ye? Mezinbûn ana mezinbûn çi ye? Mezinbûn ji aliyê heyberî û firehbûnê tê diyarkirin. Ji aliyê heyberî û firehbûnê firehbûn tê diyarkirin. Guherîna civakî mezinbûn û firehbûna de her qada civakî de
derdixwe holê yan jî di derbirîne. Guherîna civakî me got çi ye? Guherîna civakî mezinbûn û firehbûna di her qadê de di derbirîne. Mezinbûn û firehbûna di her qadê de di derbirîne. Mînak mezinbûna aboriyê yan jî pêşketina aboriyê di vê wateyê de tê bikaranîn. Di vê wateyê de pêwîst e em pêşketinê weke başbûna mercên jiyanê yên di nava civakê de nas bikin, fêm bikin. Pêşketin çi ye? Pêşketin têgeha wê, têgeha pêşketinê ya baştir a ku pir sergihayî ye ve dibêje. Pêşketin a herî baş, tiştê herî baş ji bo civakê bêkirin ew pêşketin e. Tiştên herî baş ji bo civakê a ku em bigihênê, a ku em xwe bigihînîne ew pêşketin e. Pêvajoya pêşketina civakê yan li beramberî asta pêşketina civakê ya yani çawa em ê nas bikin ev civak pêşketî yana yan em ê wê bi civakên din ve bipîvin yani ev civak çawayê rewşa wê aborî, çawayê malbata wê, çawayê saziyên wê, çawanê nirxên wê civakî, çawanê birêveberiya civakî xwe çawa birêve dibin, çawa debara xwe jiyanê dikin, jiyana wayî civakî her wekî din pir tiştên êgo civaknasiyê lêkolîn li hindirê wan dike. Li beramberî civakê din wek hevrûkirinekê di nav wan de çêkin em nas bikin ev civak xwe pêşxistî ya na. Yan jî li gorî guherînên pêvajoyên dîyokî yên ku ev civak bixwe têde derbas dibe. Em bêjin ev civaka me ye beriya hezar salî bi çi awayî jiyan dikirin, çi amûr û derfetên wan û teknîkên wan niyê gom bikar da anîn û jiyana xwe çawa berdewam dikirin. Piştî 500 salî çawa bû, piştî 200 salî çawa bû, piştî 100 salî hetan bigên dema xwe ya îro û em pêre nas bikin ka çi guherîn di civaka me de çê bûye, çi guherîn çê nebûye. Divê de em dikarin nas bikin. Peresan çi ye îca? Peresan têgeha pêresanê tê wateya guherîna a hêdî hêdî. Guherîna ku bi demeke dirêj re çê dibe. Yani di demeke pir dirêj re derbas dibe. Peresan em dikarin bêjin rewşa me yê civakê ya berî 2000 sal heta roja me ya îro ev guherînê ku hêdî hêdî di nava civakê çê bûne ew peresan e. Peresan ji pêşketin û mezinbûnê cudatir e. Ji pêşketin û mezinbûnê cudatir e peresan. Pêvajoyeke ku êdî têde veger tune ye. Çima têde veger tune ye? Ji ber bi hezarê sala berdewam kiriye û hêdî hêdî ev guherîn çêkiriye, êdî tu nema kare veger rewşa berî 2000 sal. Pir zehmet e. Êdî guhertin têde nema yani nema tu kare guhertinê têde çêke. Têgeha peresanê di bingehê xwe de têgeheke qada biyolojîk e. Ev têgeh ji aliyê zanyarê İngilîzî ve Charles Darwin ve hatiye bikar anîn. Charles Darwin ev peresan bikar anî pêşketin û çêbûna nifşên zindiyan tewrîze dike. Pêşketin û çêbûna nifşên zindiyan tewrîze dike. Yani dixe warê tewrî de û tiştekî ji bo wan dide diyarkirin. Li gorî vê di pêvajoya guherînê de zindiyên ku herî zêde li gorî guherînê xwe diguherin dikarin bijîn. Li gorî vê tewriyê peresan zindiyên ku herî zêde li gorî guherînê xwe diguherin dikarin bijîn. Em bêjin zindiyek heye berî 2000 sal jiyana xwe dikir bi wî awayê xwe yê berî 2000 sal di roja me ya îro de nikare jiyan bike. Nikare bijî. Dibêje amûr û teknîkên roja îro pêk neyînin nikare. Yan jî wê tune bibe, yan jî wê civak bi xwe wî tune bike, yan jî hêzên ji derveyî civakê wê wî tune bikin. Derfet nemayî kokarî bi jiyana xwe di roja me ya îro de berdewam bike. Yan jî em xwe vegerînin li gorî dema xwe berî 2000 sal ya ku civaka me têde jiyan dikir, em jî belkî em nikarîbin jiyan bikin. Bi taybetî bi pêşketina civaknasiya pozitivîst re ev tewrî ji aliyê hin civaknasan taybet Comte, Auguste Comte ve li ser civakê jî hat pêkanîn bi awayekî şaş. Çawa ku
her tiştî di tecrübeyê derbas bike û guherîna nehêdî hêdî guherîna bilez di nava civakê tu çê bike. Şoreş çi ye? Şoreş û nûkirin ji xwe û raperîn ev her sê têgeh didin diyarkirin ku guherîn pêk tên. Ev her sî têgeh dema ku hûn li ber guhê wek heve dema ku hûn bibihîzin hûnê nas bikin ku tiştek di nava civakê de wê bê guhertin. Ne ji ber xwe vitên, ne ji ber xwe wala bêsêha bi hev rûnê kamê ji xwe şoreşekê çêkin. Na, di ji ber civak di nava gelek astangiya re derbas dibe, gelek alozî bi serê civakê tê êdî li çarakê digere guhertinekê bi şoreşekê çêke. Bi hin destwardanan ev guherîn pêk tên. Şoreş hemû guherînên civakî ned heman ast û nirxî de ne. Çi guherînê civakî ned hemû yani ned wê astê de ne, ned wî nirxî de ne. Hin guherîn bi pêk hatinê li ser hev kom dibin, yani kombûnên çandiyê dikar bêjin, piştî astekê teşeya civakî ya heyî ji bingeh ve diguhere. Ew rewşa civakê a gotê de jiyan dike ji bingehê wê ve diguhere. Ji ber çi? Ji ber civak ne di rewşa xwe ya rast jiyan dike. Di rewşeke din di, rewşeke aşûpî, teqlîd, di rewşeke lasayî de yî di rengekî xeyalî jiyan dike yan jî bi rengekî kapitalizm, xem û kul û derdê civakê yan jî kesên civakî komkirina perayê. Ji van guherînên çandî û çawanî yên civakî re guherînên şoreşgerî tên gotin. Ji van guherînên çandî çendanî û çawanî yên civakî guherînên şoreşgerî tê gotin. Li gorî nêrîna Marx û Lenin şoreş birêya rêxistina Çîna bindest bi taybet karker û cotkaran rû dide. Yan jî tê çêkirin. Şoreş birêya vana. Marx û Lenin dibêjin çi dibe kesên karker, kesên cotkar, yên bindest, yên timî mafê wan tê xwarin, yên gon timî ew ê destlatdar, destê xwe datîn ser keda wan û li ser nirxê wan jiyan dikin, avana bi şoreşê radibin guherînê di nava civakê çê dikin. Dibêjin çi? Dibêjin pêwîst e ew dewleta ku heyî xera bibe û li şûna wê dewletek bi destlatdariya proletarya ya karker û cotkaran bê avakirin. Ew dewleta heyî xera bibe, karker û cotkar dewletekê ji nû ve ava bikin. Karker û cotkar dewletekê li şûna ew dewleta ku heyî ya ku mafê wan dixwe ava bikin. Lêbelê hemû şoreşên ku bi vê hişmendiyê tev geriyane, sosyalizm û wekhevî tu carî di pratîka wan de nehatiye avakirin. Ev tiştên ku dixwestin bikin, guherînê ku dixwestin di nava civakê de çêkin, dewletekê nû bi riya karker û cotkara çê bikin, negihaşt encama xwe, negihaşt armanca xwe ya dawî, tu encam jê derneket, lewma tu guherînên yani wê gotibe rast pêk bînin derneket, bi war ser neketin. Mînak sosyalîzma Sovyetê, sosyalîzm ya Sovyet di encama şoreşan de pergaleke nû ya civakî tê damezrandin. Pergaleke nû ya civakî tê damezrandin. Ama bi demê re dîsa vedgerin rêbazê ew ê ku berê li ser wan hakim bûn. Nûkirin çi ye? Tê wateya çi? Tê wateya anîna rewşeke baş pêşxistî û reform. Tê wateya anîna rewşeke baş pêşxistî û reform. Dema ku pergalek dikeve qeyranê de, dikeve pirsgirêka de, birêya şoreşê yan jî birêya nûkirinê vê qeyranê derbas dike. Şoreşekê di hindirê xwe de çê dike û vê aloziyê vê pirsgirêka herî mezin derbas dike.
û xwe ji nû ve ava dike. Heger ev şoreşa di hindirê xwe de nûkirin çê nebe, pêkneyê wê çi bi wê çi derkeve holê, yanî heger ev yek pêkneyê pergal ji hindirê xwe ve dihilwişe xera dibe direze dikeve rewşekê ku di serdema me de jê re faşîzm tê gotin. Pergalek heye xwe nû nekir tiştekî ne hişxwarina anî pêş nema karî bû rêveberiya civakê bike xerab dibe direze. Îca wê desthilatdariya herî hişk li ser civakê pêk bîne ji bo ku xerabbûn yan jî şoreş li hemberî wê neyên çêkirin. Nûkirinên ku di sed sala pazdan û şazdan de li Ewropayê çêbûne mînakan vê yekê. Li Ewropayê her tim ew pergalên heyî xwe nû dikirin tiştên nûh ji xwe re çê dikirin ji bo ku karî bin berdewam bikin. Raperîn bi her awayî serhildana li dijî desthilatdariyê ye. Raperîn. Serê xwe rake li dijî desthilatdariya ku li ser te têkirin. Her derketinek û serhildanek li dijî desthilatdar û dewletê raperînek e. Dema ku civak ji gelek aliyan ve dikeve qeyranê de raperîn li dar dikeve. Yan jî bi raperînê radibe. Ew aliyana çi ne? Weke aliyên çandî, aliyên sincî, aliyên aborî her wekî din. Heger ev raperîn bi rêxistinekirî be û amadekerî ji bo wê hatibe kirin û bi plan be bi ser dikeve û dikeve rewşa şoreşê de di encama xwe de. Lê berova jî wê heger raperîn çi qasî bi mafdar be, yanî çi qasî mafê te hebe ku tu bi vê raperînê rabe ji ber rewşa te ye çandî tu di astengiyê de ye, rewşa te ye sincî, nirxên civakî hatine xirabkirin, rewşa te ye aborî ew qasî xirab e, çi qasî mafê te hebe ku tu bi vê raperînê rabe dema ku tu bê plan be, ne bi rêxistinekirî bû tu ne amade bijêre, dibe ku bi ser nekeve jî. Dibe ku ev raperîn binkeve. Anha diyalektik. Diyalektik rêgezeke hizîrîna mirov e. Ev rêgez xwedîspêrê çê xwedîspêrê têgihiştina sedemên guherîn û veguherînên xweza û civakê. Weke peyv diyalektik tê wateya guftûgo, bi dan û stendin, nîqaş. Ango bi rêya guftûgoyê mirov xwe digihîne tiştên rast. Em sê çar kes bi hev re rûnin, ez bêm ez, ew bê ez, ew bê ez, em nagên tu encamê. Lê gava guftûgo li hevkirin li ser wî esasî çê bibe, di encamê de tiştekî nûh em derdixin holê. Hunera guftûgoyê, guftûgo huner e. Tiştekî wêjeyî mirov ji hestên xwe herî xweş derdixe, dema ku tu li hemberî kesên li hemberî xwe tu rûnê tu guftûgoyê pêr bike tiştên herî xweş tê derxe ji bo tu bigê ji encamekê tu sûdê ji civakê re bîne. Bi piranî ev hunera guftûgoyê ji bo nakokî û guftûgoyên ku di navbera têgehan de bi pêş dikevin, hatiye bikaranîn. Li gorî rêbeza diyalektîkê di xweza û civakê de her tişt di nava tevger û guherînê de ye. Her tişt di nava tevger û guherînê de ye, em vê tiştî zanin. Tu tişt li cihê xwe namîne yan jî ranaweste. Her tişt di nava tevger û guherînê de ye. Diyalektik di du diyar kirin ku civak bi xwe her tim di nava guherîn û tevgerê de ye. Ne tiştekî sabit e, tu bêjî giyanê wê tineyê civakê tev nagere û hey di rewşa xwe dimînî bi hezarê sala. Na, her tim di nava guherîn û tevgerê de ye. Waneya me bi dawî bû, em ê pirsê xwe yên xandinê bevdûrê çareser bikin. Pirsa yekê dibêje têgihên ku guherînên civakî derdixin binivîse. Me got ew têgihên wek şoreş, nûkirin, raperîn, diyalektik, mezinbûn, pêşketin û peresanin ev têgihin. Pirsa me di dua dibêje guherînê ji aliyê civaknasên postîvîs ve li şûna çi tê bikaranîn? Me got guherîn li şûna pêşketin tê bikaranîn ji bo van têgihên din heme binçav bikin. Pirsa sya peresanê pênase bike û cara yekem ji aliyê kê ve hatiye bikaranîn.
مگو پرسان گوهرینا هیدی یا کو بر به سرگایبونه و دیچه و به دست چارلز داروین هاتیه آوا کرن. پرسا چارا لگوری نرینا مارکس و لینین دوی گوهرینا دولت به چه آوایی به لگوری وان شورش بریا رخستنا چینا بندست به تایبت کارکر و جودکاران تی آوا کرن لگرک دولت کنو به دست وان به آوا کرن. پرسا پینجا نوکرین چیه و کنگی پیوستیا وی خواه دی جواکه ده سپینه. نوکرین تی واتیا آنینا روشا باش روشا که هری باش پیشخستی و رفورم. یعنی خودی نورم رنگی وی تشایا وی جواکه دیار دکه. دما کو پرگالک دکه وی قیرانه ده بریا شورشی یانجی بریا نوکرینان وی قیرانه در باس دکه. او خوشنو و آوا دکه. وانه عمل ویده که ابدایی بو بمین کیف و خوشی حتا وانه کنو